Kêm caran wekî nûke ew dilxweş in bi vî karî. Çunkî ew ked û zehmeta ew diben nûke li bîra wan diçît. Rezên simaqê ne li Akirê. Rezvanan hemiyan berê xwe daye çinîna wê. Çunkî ev sale simaqa wan pareyekê baş diket. Taybet menteqa Dînartê li Çiyayê Pîris simaqeke baş e heye û hindek hindeka meîşetê wayê li serê hindekê şev bi xwe çînin bi xwarinê bi xwe dikin bi xwe têne nav de. Sehra wê ev sala geleka baş e belê. 4.5 e, 5 e, 6 e ev sala sehra wê ya baş e. Çite çite derve çinkî. Baştirîn û zortirîn simaq li çiyayên Akirê dihête çandin û berhem înan. Nûke bazarên herêmê pir bûne li vî berhemî û li hemî parêzgehên herêmê xwast li ser heye. Ev simaqa me Akirê di beyna Hevlêrê û simaq ya sûra heye ya spiya heye ya balî kişiya heye. Mişterî şê zor e simaq ev sala û çite derveş çît bi xariş. Bend ya giran e. Mişterî şew zor e. Xwedê her kîlo her çero dest pê ke heta 8000 e. Ya spî ya giran e daxwazî zor e li ser. Heta 8000 dînara çîtin. Mişterî wê zor e mişterî. Li gorî amarên Rêveberiya Çandinê li Akirê, nokhe 3 milyon darsimaq li Akirê yên heyn. Pêşbîniya wan bo ev sale 5000 ton in. Dilbirîn Gazî, Kursat News, Akirê.